Ala derbarê naveroka vê civînê û kingê dê dest pê bike û mebest ji vê civînê çi ye kerem ke em têne cem te. سیما سڵاوتان لێبێ، بەڵێ ئەمڕۆ لە پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا کاژێرێکی دیکە واتە کاژێر دوانزە و نیو بە کاتی هەولێر کۆبوونەوەکە دەست پێ دەکات کە چەندین ئەندام پەرلەمانی پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا سەر بە فراکسیۆنە جیاوازەکان بەشدارن لەو کۆبوونەوە وەکو خۆتیش ئاماژەت پێدا نوێنەری کورد و عەلەوییەکان و دروزەکان و یەزیدییەکان و عەرەبی سونی هەموو لێرە بەشدارە بن. باس باسی دۆخی سوریایە و ئایندەی سوریایە، پشتگیری وڵاتانی یەکێتی ئەوروپا لە گەڕانەوەی ئاشتی و سەقامگیری بۆ سوریا. من ئێستا میوانێکم لەگەڵایە کە بەرپرسی دەم پارتییە لە یەکێتی ئەوروپا، بەڕێز کاک فایەق زەحمەت نەبێ وەرە ئێرەوە. کاک فایەق سڵاوت لێبێ، بەڕێزتان بەرپرسی دەم پارتین لە یەکێتی ئەوروپا، یەکێک لەو کەسانەی کە لەم کۆبوونەوە بەشدارن و هەروەها ئامادەتان کردووە، گرنگی ئەم کۆبوونەوەی ئەمڕۆ بۆ ئایندەی سووریا چییە بە تایبەتی بۆ کورد؟ بەرێ پێی کو رejîma Esad têk çû û rejîmekî din nû hat, tabî têkbûna rejîma Esad kêfxweşî çêkir. Lê evên ku hatin jî gelekî guman heye wekî ku wê tevayî Sûriyê pêşwazî nekin, wê tevayî Sûriyê hembêz nekin ji ber ku cîhadîst in, îdeolojîk dijî gelek ew gelên din in, hebûna olên din in. Li ber wê jî ev salekî da xuyakirin wekî ku gelên ku li Sûriyê dijîn hemû di bin tehlîkê de ne. Berê li hemberî Elawiya, dora hemberî Durziya û niha jî hemberî Kurda hûn ziyanîn qetlîamê ku çêkirin. Ber wê jî me biryarekî da ku em li vê derê van pêkhatiyên li Sûriyê dijîn teva bînin cem hevdu, bi Yekîtiya Ewropa re, bi parlamenterên Ewropa re nîqaş bikin wekî ku Sûriyekî çawa dixwazin. Yanî Sûriyekî Pêşeroja Sûriyê ji bo gelên Sûriyê tevayî çawa dixwazin û eceba di bin vê rejîma ku niha heye çiqas evaya mimkun e? Bo wêna ku nîqaş bikin me ev civîn li dar xist. Baş e Yekîtî Ewropa, Komîsyona Yekîtî Ewropa budceyekî li hed beder ziyadî terxan kir bo piştgîrî û ئاوەدانکردنەوەی سووریا. کاتێک کە یەکێتی ئەوروپا لەگەڵ ئەم کەمینەکانی سوریا قسە ئەکەن و ئاگاداری دۆخی ئەم چوار هەفتەی ڕابردووی سوریا بوون کە نیگەرانی خۆشیان دەربڕی سەبارەت بە کۆمەڵکوژی بەرامبەر بە کورد، ئیستا ڕێکەوتنێک هەیە. لە دوای ئەمە یەکێتی ئەوروپا چۆن دەتوانێت فشار بخات سەر سوریا، چۆن دەتوانێت پشتگیری کورد و عەلەوییەکان و دروزەکان و یەزیدیەکان بکات؟ بەرێ em dizanin wextê ku qetlîam li ser Helebê çêbû, Serokê Komîsyona Seroka Komîsyona Ewropa û Serokê Konseya Yekîtiya Ewropa çûn cem El Şara 620 milyon euro pêşwazî kirin ku bidinê û wî çaxî qetlîam li Helebê çêdibû peyvekî jî ser negotin. Ew Nava Parlamena Ewropayê de gelek hat rexnekirin, gelek dostê me rexne kirine wana û li ser Yekîtiya Ewropa zixtekî çêkirin. Ji ber wê jî ev heftiya pêşiya me li Strasbourgê biryar dan ku têxin rojeva xwe li ser nîqaş bikin û Kaya Kalas berpirsê karê derve yê Yekîtiya Ewropa wêna daxuyanîkî da, du daxuyanî dan û hevalê me jî dostên me jê re mektûb pişandibûn niha bersivekî Ne xerab dayî wan jî ji bo ku tevayî gelên Sûriyê di nava aşitiyê bi hev re dikaribin bijîn, Yekîtiya Ewropa wê xebat bike. Ji ber wê jî niha gelek pirs hene ji bo wê hem Komîsyona Ewropa hem jî Konseya Yekîtiya Ewropa ku bêdeng man û piştgirî dan vê rejîmê. Gelek zixt li ser wan heye wekî ku ew alîkariya xwe paş divekişînin. Niha jî ev civîna ku heftiya pêşiya me li Strasbourgê çêbibe jî wê ew bê nîqaşkirin. ئەوە خاڵێکی گرینگە، ئەمڕۆ کەمینەکان لەم کۆبوونەوەیە دەتوانن چ داوایەکی بە تەواوەتی کۆنکرێتی لە پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا بکەن کە ڕۆڵی زیاتریان هەبێ، چونکە یەکێتی ئەوروپا بەڕاستی دەیەوێت ڕۆڵێکی بەرچاوی هەبێ، بەڵام لە ڕووداوەکاندا خۆی بە دوور ئەگرێت. ئێستا چۆن دەتوانێت ئەم کۆبوونەوانە فشار بخات سەر یەکێتی ئەوروپا کە ڕۆڵی زیاتر بگێڕێت؟ بەڕاستی بەرپرسیارێن پێکهاتیێن li Sûriyê hene, berpirsyarên Kurda hene, ê Elawiya hene, ê ê Durziya hene, em bêjin Asûrî hene, Îsmaîlî hene, Ereb hene. Yanî ew pirsê wana wê çi ji Yekîtiya Ewropa bixwazin ez baş nizanim. Lê baweriya min ew wekî ku gerek bixwazin piştgiriya xwe ji bo vê rejîmê bê şert nekin, gerekî şert tênin ber. Wekî ku Sûriyekî demokratîk be, wekî Sûriyekî ku ji bo tevayîn gelên ku li Sûriyê dijîn be û. Û wekî ku ji tevayî olên ku hene, ne tenê ji bo sunnî îslam û gerekî ne dewletekî Sûriya ereb bi, ji ber ku ne tenê ereb li wir dijîn, kurd dijîn, asûrî dijîn, durzî dijîn, elewî dijîn, gelek gelek kesên din jî dijîn. Gerekî navê Sûriyê jî dewletekî Sûriya Komara Sûriya Demokratîk bi. Daxwaza wan gerekî ev be dibêjim. Hûn ê bên bicivînin, bişopînin civînê. Hûn ê bibînin wê dekê wê daxwazê wan çi be. Ez bawer dikim wê ew. Gelek spas kak Faîq Yekzayî ke li gel me nabûyî berrêztan berrêw berpirsî dem Partîn li hemû Yekêtî Ewropa zor spas bo bûntan ke li gel man dabûn zor zor spas. Sîma eger guet li min bêt کەواتە ئەم کۆبوونەوانە گرنگن بۆ ئەوەی دەنگی کەمینەکانی سووریا بگات ناو پەرلەمانی یەکێتی ئەوروپا و پێی داوا ئەکەن لەم کۆبوونەوانە لە ڕێگەی ئەم کۆبوونەوانە کە یەکێتی ئەوروپا ڕۆڵێکی کارا کاراتری هەبێ ڕۆڵێکی گرنگتری هەبێ لە پێکهێنانەوەی ئاشتی و سەقامگیری بۆ سووریا و بێگومان یەکێتی ئەوروپا دەمێکە ئەو بڕیاری دەرکرد کە بەڵێنیشی داوە کە پشتیوانی دەکات پشتیوانی سووریا دەکات کە سەقامگیری و ئاشتی بە مەرجێک هەموو کەمینەکان لەو وڵاتە جێگەی خۆیانیان هەبێ، مافیان هەبێ، ئەمانیش هاوکارە بن لە ئاوەدانکردنەوەی ئەو وڵاتە، لە گەڕانەوەی سەقامگیری بۆ ئەو وڵاتە، پشتیوانی بۆ ئەو وڵاتە، بۆیە ئەم کۆبوونەوە بە کۆبوونەوەیەکی گرینگ دائەنێن، بزانین کۆبوونەوەکە چۆن ئەبێ، لەگەڵمانا بن لە بوڵتەنەکانی دیکەدا.